داخویانیش بۆ ڕایا گشتی ئەف چەند ڕۆژ بوون کۆرەوشا شەر لە هەردوو تاخێن کوردان ئەشرەفیە و شێخ مەخسوود پر دژوار بوو هێزên çekdariyên ji Emşad, Hemzat û Sultan Murad pêk tên birengekî hovane êrişî herdû taxan kir. Ev hêzên çekdar ku bi ser hikûmeta demikî ya Sûriyayê ne nehiştin ku alîkarî, xwarin, stemenî û derman derbasî taxê bibin. Dorpêç li ser taxê ferz kiribûn. Tevî ku tu hêzên qesedê li wir tune bû, tevî ku tu çekên giran tune bûn, tenê gel û rêveberiya herdû taxan bi esayîşa xwe bi xwe diparastin. Lêbelê bi çekên giran û êrişeka hovane êrişî herdû taxan kirin. Mal hatin rûxandin, cihên olî, nexweşxane hatin armancgirtin, jiyan hat rawestandin û bi hezaran xwendekar ji xwendinê hatin qutkirin. Ev kiryar digihên asta binpêkirina şer û kiryarên dermirovî. Ev hemû kiryarên hovane li pêş çavê dinyayê hatin kirin. Li pêş çavê saziya mafê mirovan hat kirin û hemû hêzên navdewletî tenê di rewşa temaşevanî de bûn. Hikûmeta demikî ya ku li aliyekî peymanên li hevkirinê dixwest bike û li aliyekî bi destên leşkerê xwe komkujî li Eşrefiyê û Şêx Mexsûdê pêk dianî. Ew êrişa li ser herdû taxên Eşrefiyê û Şêx Mexsûdê pinpêkirina peymana dehê adarê bû, binpêkirina peymana yekê Nîsanê bû. Bi dilekî xemgîn em jî weke xwendekarên zanîngeha Rojava me rewşa herdû taxan dişopand û bi awayê ku ji destê me dihat bi wan rebûn. Em berxwedana gel û şervanên berxwedêr pîroz dibînin. Her wiha em wan êrîşan bi tundî şermezar dikin. Em berpisyariya wan êrîşên dermirovî dispêrin hikûmeta demikî. Em bangî saziyên mafê mirovan dikin ku bibin xwedî helwest û bila wijdanê wan hişyar bibe û rewşa girtî û sivîlan yên ku di herdû taxên berxwedêr de bûn berbiçav bigirin û hesab ji sûcdaran werin xwestin. Em weke xwendekarên zanîngeha Rojava sersaxiyê ji malbatên şehîdan re û silametiyê ji bo birîndaran û azadiyê ji girtiyan re dixwazin. Berxwedan jiyan e. Xwendekarên zanîngeha Rojava. Dehê meha yekê 2026. Beşi Berxwedana Şêx Mexsûd! Beşi Berxwedana Şêx Mexsûd! Abdala ey şehîd! Tüccar! Muhîn! Abdala ey şehîd! Yaka yaka! Gelli Kurd yaka! Yaka yaka yaka! Gelli Kurd yaka! Yaka yaka yaka! Gelli Kurd yaka! Yaka yaka yaka! Gelli Kurd yaka! Tüccar! Muhîn! Abdala ey şehîd! Tüccar! Muhîn! Abdala ey şehîd! بالجان مخيل أمتانا أي شهيد Tüccar! Muhîn! Abdala ey şehîd! أشرفية ترى حيا مرنة شيخ مقصود ترى حيا مرنة أشرفية ترى حيا مرنة نجيب الخضانة قصدي نجيب الخضانة قصدي الخضانة